Em weke ciwanê Êzidxan ev meşa me ji bo serokatî weke her kesî her kesî ku îro li ser her televîzyonê dibînê îro Rêberê Gelê Kurd Rêberê Abdullah Ocalan li zîndana Îmralê de yanî qedexekirina ser malbatê ji bo serokatiyê kirine qedexe li ser qadiyê wî kirine qedexe hem heman demê ji bo civaka wî kirine qedexe em jî wek ciwanê Êzidxan ji bo Rêber Abdullah Ocalan ji bo serokatî îro çi ji destê wek civaka Êzidî tê heman demê de ji bo serokê xwe ji bo serokê gelê Kurd em amade ne her tiştî bikin. Daxwaza me wek ciwanê Êzidxan awa em bi serokatî re jiyan bikin. Awa em jiyaneke azad bi serokatî re jiyan bikin. Û heta em jiyana azad bi serokatî re jiyan nekin em ê her berdewam bin çi meş bê çi her tişt bê em ê berdewam bin. Navê min Nûrê Şingal e. Evro em li vê derê hadir bûne em ji ber serokatî meşê em ê çêkin û sê sal û neh meh in xebereka wî nîne û ti agahî wî nînin û ne mihamiyê wî çine bal ne têlên malbata wî çe bal. Em ê meşa çêkin û daxuyana çêkin. Bangewaziya me heye miletê me hemê rabê ser xwe. Ji ber vî fikrê Serok Apo fikrê paqijê bijon ketiye nêv miletê me Êzidî ber xwe li ser kinên berî fermanê ev fikrê wî nebû. Loma ev hevçend fermanê ser serê miletê me Êzidî tê. Ev fikrê wî paqij hilgirtîne ber xwe sekinên sazî hemû çêkirîne ji vî fikrê Serok Apo. Vêca daxwaziya me heye miletê me hemû rabê ser xwe daxuyana bidin, meşa bidin, çi tişt çê bibe ji ber Serok Apo em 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 deyndarê wî ne û em ji bin deynê wî rastî em çi bikin em yanî hîç cîxeke em jê re çi meş bê daxuyanê bê em ê jê re kin yanî çi tişt bê. Ez Tarık Xelef im, ji Meclisa Tel Qeseb, hevserokê Meclisa Tel Qeseb im. Xwedê me qanûna dewlî de, qanûnê li dewleta hemî de çênabe. Mesela yekî li zindanekê de bê muwacehiya wî nebê û heke mihamiyekî wî hebe weka ez bêjim kêr nayê heke pê re rûne nihê îfadê di wî nebêhnê yanî ez bêjim weka hevdîtina wî muwacehiya wî nebê ev tiştekî ney qanûnî ye. Bi heqî heqiya qanûna dewlî lazim bû hevdîtin hebe. Çê nabê nebê. Çi ji aliyê mihamiyê wî ve û çi ji aliyê malbata wî ve. Bi Xwedê me eva ev jî tiştekî ê heq e. Ew însanê qencî bi me kir, bi zilama ve rabû, bi zilama re kir. Li her weqatekî lazim zilam ji bîra neke, lazim zilam piştgiriyê bigire, lazim zilam pê ve rabê û ev tiştekî meşrû e û ajme re wan kirê û şagirtiyê wî wextê bi me ve hatîn roja fermanê em heta dinyayê ji bîra nekin. Qenciyeke abê bê hidûd bû. Em ma ev dibî, me ji miletê xwe dibî, ji xortê xwe, ji cihilê xwe, ji pîr û kalemêrê xwe, ji ehlê xêrê bin, ehlê tifaqê bin, ehlê ê xîretê bin, pêk ber rabin. Tiştekî kete ser milê me bikaribin bi cih bînin. Bêjî Serok Apo!